Belê temaşevan û bînerê me bi dem hemû demê baş be. Em niha li derî sînorî yê Sêmalga ne. Wek hûn zanin duh seferberiya giştî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hate ragihandin û her wekî em bêjin hevala Foza Yusuf ji aliyê PYD'ê ve banga seferberiya giştî banga tevlîbûna ciwanê Kurdistanê bawekî lezgîn ji bo Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Her wekî Partiya Dem Partî li Bakurê Kurdistanê jî bang li ciwanên li Bakurê Kurdistanê û her çar aliyê Kurdistanê kir ku berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê û tevlî cenga berxwedanê bibin. Rastî jî wek ku tê payîn duh şevê dî heta bi derengiyê şevê hemû derê hemû bajarê Rojavayê Kurdistanê hemû bajar li seranserî Bakurê Kurdistanê li seranserî Başûrê Kurdistanê her wekî li Ewropa jî derketibûn qadan heta saetên dereng bi şevê li qada bûn berxwedana Rojava li dijî ava çeteyên girêdayî hikûmeta veguhêz ava çeteyên Hemzat û Emşad berxwedana gelên Rojava silav kirin. Wek hûn zanîn temaşevan û bînerê me tê payîn ku îro gelên Başûrê Kurdistanê bi taybetî gelê Silêmanî û Hewlêr dê berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Wekî ku agahî me bi dest xistîn tê payîn di dem di saetên pîça me de biriya derê sînorî Sêmalga dê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin da ku tevlî seferberiya giştî ya Rojavayê Kurdistanê bibin. Em niha bawekî rasterast li derê sînorî Sêmalga Fêşxabûr in. Em ê deqe bi deqe bi we re bişopînin agahiyên zêdetir bi we re ragihandîn. Ev dîmen rasterast ji derê sînorî Sêmalga ne.